Êvar baş hefte bi dema stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê destpêka hefteye 25 mehê şemî ye. Dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçeyê. Çekdarekî grûpa Semerqend li gundê Kefer Sefrê yê Efrînê bi daran Kurdê bi navê Îbrahîm Xelîl Xorşîd îşkence dike. Ji ber ku jê xwestibû ji mala apê wî derkeve. Ne ji niha de dest pê kiriye, ji wextê dagirkirinê de dest pê kiriye. Armancê ew e ku gelê Kurd li devera Efrînê û Kurdaxê tune bikin. Li Kurdistanê û li gelek welatên Ewropa li dijî komkujiya Cindirêsê xwepêşandan çêbûn. Xwepêşandaran xwestin çekdar ji Efrînê derkevin û qatil werin girtin û cezakirin. Berdevkê YPG û Rêveberiya Xweser li Parîsê bi cîgirê Serokê Parlemana Fransa re civiyan û behsa tehdîdên Tirkiyê û rewşa Rojavayê Kurdistanê kirin. Wezareta Berevanî ya Amerîka jî dibêje, grûpên nêzîkî Îranê bi deh rokêtan êrîşî hêzên hevpeymanan kirine. Joe Biden Serokê Amerîka jî got, Wî ferman daye bersiva her êrişekê bidin lê ew naxwazin şerê Îranê bikin. On the flight up yesterday, I spoke with our national security team and ordered an immediate response. Last night, U.S. military forces carried out a series of airstrikes in Syria. Berî niha min ji we re behsa çekdarên Ceyş El-Şerqî kiribû. Ew grûpên ku ya jî çekdarên ku li Cindirêsê bi komkujiyê rabûn. Niha ez ê ji we re behsa çi bikim? Behsa çekdarên Semerqend bikim. Bê munasebet behs bê nabêjim bêguman. Munasebet heye hûn ê munasebetê bibînin lê pêşiyê Semerqend nas bikin. Semerqend grûpeke çekdar e, ketîbeyeke çekdaran e, ser bi lîwaa Weqqas ve ye, beşeke ji Artêşa Niştimanî ya Sûrî ku beşê yan jî baskê serbazî eskerî yê Îtîlafa Opozisyona Sûrî ye. Vê grûpê yan jî çekdarên Semerqend mala Doktor Xelîl Mihemed Murad, Endezyar Celal Mihemed Murad û Şerefeddîn Xelîl Murad ji xwe re kirine bargehe eskerî yanî kirine meqereke eskerî, kirine meesker. Beşekî mezin ji Efrînê di destê wan û Emşatan de ye, lê Ebû Emşe fermandarê giştî yê wan grûpan hemû ye ku Cindirês û Şiyê hukm dikin. Îbrahîm Xelîl Xorşîd kurdekî ji Kefer Sefrê ye. Bi navê Îbrahîm Derec di nava xelkê de tê naskirin. Çekdarekî grûpa Semerqend wî bi darekî îşkence dike, giran birîndar dike. Çima? Belkî hûn meraq bikin. Tiştê xerab li vir e, hûn ê bibînin. Ji ber ku Îbrahîm xwestiye ew çekdar ji mala apê wî derkeve, wî çekdarê bi navê Omer jî gotiye ez dernakevim û hûn nikarin bi zorê min derxînin, çi dikin bikin. Hûn vî darî dibînin, bi vî darî Çekdarê Semerqend Omer li Îbrahîm xistiye. Wî çekdarê Semerqend Omer, kurdê bi navê Îbrahîm Xelîl Xorşîd dide ber vî darê hûn dibînin, dar tê de şikandiye. Di bedena wî de şikandiye, îşkence kiriye. Serê wî bi sê cihan perçe kiriye û ne ji mal derketiye ew çekdar, ne jî hatiye girtin û hîç ne xema wî ye. Ev gundî kefer ser ye. Bi kêlê xist. Kêlê xist. Yekî Erebî yekî Ereb. Bi çilê xist. Manê çi bû? Manê molê bû. Molê derê. Molê derê dot. Koftî bigiş bi derê. Bi çûr serî koftî bixistin. Çûn ku dar kir, min rindan kir. Paşê jî domo cedar xist yekî lopî bixistin. Yekî lopî min bikuştin. Yekî lopî te xistin. Çekdarên opozisyona Sûriyê ciwanekî Kurd, ciwanekî din ji xeynî Îbrahîm Hesen Mihemed Hemîd li Efrînê bi giranî birîndar kirine. Çima birîndar kirine? Ji ber ku Mihemed Hemîd ku temenê wî 17 sal in, ji Cindirêsê vegeriya çekdarên Ehrar û Şerqiye bi tundî li wî dixin û niha ew li nexweşxaneyê tê dermankirin ji ber ku ala Kurdistanê di destê wî de bûye. Ciwanê Kurd ji ber ku ala Kurdistanê destê wî de bûye ji aliyê çekdarên opozisyonê ve hatiye girtin û rastî îşkencê hatiye. Ev jî dîmenên wî xortî ne. Çekdaran li çekdarên ser bi opozisyonê ve çalakvan û beşdarên greva Cindirêsê tehdîd dikin ji bo ku dawî li çalakiya xwe bînin. Çalakvanekî çalakiyan dibêje, Çekdar ala Tirkiyê li ser konên grevê bilind dikin ji bo ku xelk nêzik nebe û beşdarî wê çalakiyê nebe. Piştî pênc rojan ji xwepêşandan, grev û seknên protestokirinê li dijî grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê, ku çekdarên wê çar welatiyên Kurd ji yek malbatê di şeva Newrozê de li pêş mala wan li bajarê Cindirêsê bi kom kuştibûn, grûpên çekdar gefan li beşdarên grevê dixwin û hewl didin ku wan çalakiyên protestokirinê bi dawî bînin. Ji duhû de hat guhartin. Xwestin wê xwepêşandanê wê girêfê berba bî. Ala Tirka hat belavkirin di bin konê girêfê de bi destê hinek ajanê wana, emîlên wana. Neçar man Kurd xort gelek ji girêfê ji bin konê girêfê derkevin û herin. Û dûyê re gelek gef tên ser xortên ên çelek di muzaherê de, di xwepêşandanê de tên kirin. Roj bi roj telefîn ji me re tên ji xortên naşêt ê di muzaherê de de. Li nêzîk goristana ku her çar qurbanî tê de bi xakê hatibûn spartin, hin dirûşm li gel ala pkk hatibûn avêtin. Di tomareke dengî de çavkaniyekê ji cihê bûyerê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Ev kiryar bi fermana îstixbarata Tirkiyê ji aliyê grûpên çekdar bi xwe ve hatiye kirin da ku xelk bên tirsandin û grev û çalakiyên protestokirinê bên rawestandin. Di çalakiyên protestokirinê de Beşdaran bi dirûşmên Azadî ji bo Efrînê, derkirina grûpên çekdar û sizadana kujeran û grûpa wan a çekdar û çend dirûşmên din dengê xwe li naverasta Cindirêsê bilind dikin. Hisên Omer, Rûdaw.